Türkiye'nin genelinde hiçbir kadın kaşından memnun değil. Her ku teknoloji pêş dike ve û şart û mercên jiyanê tên guharîn, mirov jî ew qas derfetên nû bikartînin û girîngiyê didin ciwankariya xwe. Di vê çarçoveyê de jî li Bakurê Kurdistanê navendên ciwankariyê her diçe zêdetir dibin û li Diyarbekirê jî di vê qadê de êdî rewş hatiye wê astê ku perwerde tê dayîn. Di qada ciwankariyê de jî bi taybetî bo çêkirina birî û bijangan wane ji aliyê kesên pispor ve tên dayîn. Nora Murad jî yek ji wan kesan e dwarê çêkirina birî û bijangan de xwe pêşxistiye û niha wek mamoste waneyên fêrbûna çêkirina birî û bijangan dide û dibêje bi vê perwerdeyê gelek kes dikarin karê xwe jî ava bikin. Ez mamosteyê biriya û lêva û bijanga me çê dikim. Bi salayê em vî îşiyanekê dikin o güzellik merkeziyê me hene ama branşa me em li ser lêva û biriya û bijanga riya me li ser wî ye em mamostetiya wî dikin. Bilga me da jin bê îşin bê karin ê ku natina atanmışkirin ê ku cîkî da naşxulin dinya xwe jin hene yani di vê qonyanekê de û em ji wan re dibin alîkar pir jî kêfa wan tê ew jî ji malê re dibin alîkar li ser piyê xwe disekinin. Arkadaşlar şu anda hanımefendinin Bo fêrbûna çêkirina birî û bijangan li Diyarbekirê welatî eleqeyeke baş nîşan didin. Bi taybetî mereqa fêrbûna çêkirina birî û bijangan di nava jinan de zêde ye. Gelek jin hem ji ber ku jê hez dikin û hem jî ji bo ku bibin xwedî pîşe perwerdeyê distînin. yani burada başım bir Gamze Kesen jî yek ji wan kesan e ku dixwaze di warê ciwankariyê de xwe wek pisporek bigihîne. Ku niha bi perwerdeyê hatiye wê astê ku êdî dikare birî û bijangan çêbike. Eğitimimiz hem teorik hem uygulamalı devam etti. Di pêvajoya perwerdeyê de em beşdarî xwenaxên waneyên teorîk û sepanî bûn. Rêbazên wek rêbaza mîkrobleding, rêbaza Japonî, rêbaza pênc bome hatin nîşandan. Em fêrî van rêbazan bûn. Na ez hatime wê astê ku van rêbazan hemûyan dikarim bikarbînim. Armanca min ew ku piştî pêvajoya perwerdeyê bi dawî bibe ez ji xwe re navendek ciwankariyê vekim û wek pispora ciwankariyê jiyana xwe bidomînim. Pispor derbarê rêbazên ciwankariyê de hişyariyê didin ku kesên bixwazin bo xwe an jî bo pîşe rêbazên ciwankariyê bikarbînin teqez di vê perwerdeya wê bibînin. Ji ber ku di nava maddeyên di ciwankariyê de tên bikaranîn de gelek maddeyên kîmyewî jî hene ku dikarin zirarê bidin laşê mirovan û ji ber wê perwerde girîng e. Bakabilirsiniz. Bir kendinize bakabilirsiniz. Bakalım. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. Çok doğal bir görüntü var.